Bernameyekî nû ya pêşwaziya deng û stranên kurdî bi navê Kurd Îdol dest pê dike. Ev bername di dîroka muzîka kurdî de û weşana kurdî de ya herî mezin e. Kurd Idol li Kurdistanê û li Avrasyayê li dengên bêhempa digere. Li cîhanê nêzîkî 55 welata hatiye çêkirin. Ev cara yekem e ku Kurd bernameyekî ku xwedî formatekî telîf çêdikin ku navnetewî ye. Ev bername Em ê bernama xwe li Bakur û her çar perçeyê Kurdistanê, li Ewropa û aliyê Kafkasa, Ermenistan û Gurcistan û li aliyê Tirkiyeyê em ê herin li bajara bigerin û li dengê denga qeyd bikin û ew deng em ê dawê de li Silêmaniyê vê bernameyê xwe dewam bikin. Yanî bername ji bo Kurdsatê hatiye amadekirin. Her wiha di bernameya Kurd Idolê de Nîzametîn Ariç, Adnan Karîm, Bejan Kambar û Kanî wek jûriyê dê amade bin. Aram bal dikişîne ser çand û hunera kurdî û dibêje armanca bernameya Kurd Idolê ev e ku kesên bi muzîka kurdî re têkildar in bîne gel hev. Hilbijartin wek pêşbirkekî dibînin. Em wisa dikin ku ji bo çanda me, ji bo çanda kurdî em bernameyekî wisa mezin ku hemû çand, hemû rengên kurdî li wir temsîl bibe, li wir bê bê xuyakirin. Picekî armanca me jî ev e. Yanî em ji xwe format wekî ez bêjim pêşbirkekî em tu carî nakin. Wek bi bi xweşî û bi coşî ew ê dewam bike her tim. Her wiha xebatên Kurd Idolê li Stenbolê tê meşandin û piştî hilbijartinên Wan û Mêrdînê li Stenbolê jî hilbijartin pêk hatin. Ji beşdarvanên Stenbolê Memo Muslîm ku ji ber şerê Sûriyeyê hatiye Stenbolê wiha qala têkiliya xwe û muzîkê dike. Ji Rojavayê Kurdistanê bajarê Kobanê me. Bo zêdetirî du salan li vêrkê dijîm, li Stenbolê dijîm. Sebeba min ez hatî vê derê bo şerê Kobanê qewimî hûn gişî dizanin. Bo wê hatine vê derê. Vêrke em kar û xebatê îş ma îş dikin. Her wiha Welîd Boraz jî dibêje ez piştî şerê Kobanê hatim Stenbolê û Welî bi tembûra xwe stranên xwe dibêje. Ma bajarê Kobanê. Ez îro hatime Tirkiye ji bo şer li Kobanê heye şer dibe. Em yanî me xebat kir ji Kobanê me şer dikir ew ke piştî şer qetiya em hatine Tirkiye mecbûr hatin. Dew bavê me li wê derê ne. Karê muzîkê de ez nav vira dixebitim. Hêjayê gotinê ye ku yên ku di hilbijartinan de serkeftî bin, dê ji bo hilbijartinan werin vexwendin û dê li Sileymaniyê derkevin pêşberî jûriyê. Her wiha bername dê di televizyona Kurdsatê de bê weşandin. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol.